Pitir hemiya ew kesê musîbet hête rêka wî pêxember in. Aleyhimussalatu vesselam. Piştînkî dîf wan da û dîf wan da. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi got? Gotê dê musîbet hête rêka însan heseb dînê wî. Qederê dînê wî. Femen thexune dînuhu îştedde belauhu. Her kesekê dînê wî yê mukum bîtin bêjîn, dînê wî yê giran bîtin, theqîl bîtin, dînê xwe de yê mukum bît, yê micid bîtin li ser dînê xwe, kesekê abid e, kesekê dîndar e, keseke berê wî yê li Rebbil Alemîn Ezze we Cel, gelek dîndariya Rebbil Alemîn Ezze we Cel kir, kesekê zorê bi teqwa ye, Pêxember aleyhi selam got eve jî yekî ji wan kesa ye gelek bela û musîbet li ser wî giran bin. Îzen, ey ew kesê bela û musîbet û nexweşî hatine rêka te. Ey ew kesê tu bi xem, ey ew kesê ronahiya li ber dilê te, bîbîka çavê te ji ber dilê te çûy eyalê te ye ku. Ey ew kesê jiyana te hemî ku deybabê te ne nemayîne û tu yê bi xemî û xem û nexweşiyê bo te hatî. Ey ew kesê nexweşiyek sera musîbetê dinyayê bo te hatî û tu yê bi xemî. Wellahî bizane Xwedê heş te kirî û tu ji wan kesayê bi teqwa yî. Tu ji wan kesayê îmandar î. Boçî? Pêxember aleyhî selatû weselam bêjtin, Bela ku ya giran bî ser kesekê pêxember in piştîngî piştî wan in û ew ê îmana wan dirist, ew ê îmana wan kamil, ew ê îmana wan zêde dînê xwe de mukim in, îmana wan ya giran e, aha ew jî Xwedê Teala bela musîbeta tîn te rêka wan.